Mijareke din heye girîng e, ji doh ve em pê re mijûl in. Çi ye ev mijar? 162 karkerên Sûriyê ku di nava wan de Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hene, li Bexdayê di şîrketekê de kar dikirin, weke karker kar dikirin, ji aliyê hêzên emnî yên Iraqî ve hatine girtin. Yekî ji wan ji Rûdawê re got, Metirsî li ser jiyana wan heye ku wan dîportî Sûriyê bikin, bişînin Sûriyê. Rêkxistina Canî Roj jî ragihand ku di nava wan de bêhtirî 35 Kurdên Rojavayê Kurdistanê hene. Serokê wê rêkxistinê Reşîd Elî Can ji Neteweyên Yekbûyî û hemû rêkxistinên mafên mirovan xwest ku jiyana wan karkeran were parastin û nehêlin ku ew ji bo Sûriyê bêne şandin. 162 kes xelkê Sûrî ne, zorbeyî ve Kurdî Rojava ne, xelkê navça Helebê ne, yê Dîmeşqê ne. Hindek heşt kes Kurdê Rojhilat in û heşt kes, neh kes wa Kurdê Bakur in, du Mesrî ne. Ev karger bûn li Bexdadê îş dikirin, li şirketa BC kar dikirin. Zorbeyî wa formê Kurdistanê barene, UNHCR Kurdistanê ne û îqamê Kurdistanê barene. Bi mixabin hikûmeta Bexdadê ev e zêdetir li 2019 heta weke vê gavê ev binpêkirinê ha ku li Bexdadê çêdibin derber heqê Sûriya de çêdibin ji 2019 ve çi ku UNHCR û Mufadiya Samî ya Şûnî Laçî îna destê xwe ji penabera kişand ev binpêkirin li Bexdadê derber heqê Sûriya de têne kirin. Belê, li ser girtina van 162 koçberên Sûrî ku li wê derê kar dikirin, Kurdê me jî di nav de hene, bêhtirî 35 Kurd li wê derê ne. Peyamnêrê me ji Bexdayê Ziyad İsmail li gel min e. Ziyad, çi zanyariyên herî dawiyê di derbarê girtina wan koçberan de heye, wan karkeran de? Îhtîmal heye wan bişînin Sûriyê, rewşa wan çi ye? Dilbixwîn ماوەی دوو ڕۆژە ئەو کرێکارانەی کە لە لایەن پۆلیسی ئیتیحادیەوە کە دەستیان بەسەردا گیراوە ماوەی دوو ڕۆژە لای ئەوان ماونەتەوە ئەو شوێنەی کە لێ گیراون ئەو شوێنە شوێنێکە ناوی کازمیە لە بەغدایە هەروەها کاژێر دووی شەو پۆلیسی ئیتیحادی چۆتە سەر ئەو کۆمپانیایە کە کۆمپانیاکە ناوی بیسیە کارکردنی با بڵێن ئەو کۆمپانیا تایبەتە بە کاری مقاولات ئەو کەسانەی کە لەوێ بوونە لە ڕۆژئاوای کوردستان لە باکووری کوردستان لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە عێراق لە سووریا ئەروە لە تورکیا لە مسر هەموو ئەو کرێکارانەی تێدایە بەشێک لەوانە کە کوردن بەڵام کێشەکە لەوەیە زیاتر کە ئەوانە ئیقامە یان نشینگەی مۆڵەتیان پێنەدراوە لە بەغدا، بەڵکو ئەوانە تەنها لە هەرێمی کوردستان مۆڵەتیان وەرگرتووە کاتێک کە داخڵی هەرێمی کوردستان بوونە، بۆیە کێشەکە لێرە لەسەر ئەوەیە کە ئەوانە بەبێ مۆڵەت هاتوونە، ئەمە چەند جارێک ئەمە دووبارە بۆتەوە، لە ماوەی ڕابردووشدا چەندین جار پۆلیسی ئیتیحادی هەڵدەکوتێتە سەر ئەو شوێنانەی کە کرێکاری بیانی تێدا کار دەکەن بۆ ئەوەی کە دڵنیا بێتەوە لە ناسنامەکانیان ئایا ئەوانە لە ڕێگەی ڕێگە پێدانەوە هاتوونە یاخود لە ڕێگەی قاچاخەوە هاتوونەتە ناو عێراق. هەروەها دەمەوێت ئەوەش بڵێم کە ئەوەی مەترسی زۆر لەسەر ئەوەیە کە بەشێک لەو کوردانە لە بەتایبەتی ڕۆژهەڵات و هەروەها لە باکوور کێشەی ئەوەیان هەیە کە فەرمانی لە سێدارەدانیان هەیە کە مەترسی ئەوە هەیە ئێستا ئەگەر بێت و ڕادەستی حکومەت بکرێنەوە ڕەنگە ئەمانە مەترس لەسەر گیانیان هەبێ یاخود لە سێدارە بدرێن بۆیە داواکاری ئەوان ئەوەیە کە بە زووترین کات هەرچی ڕێکخراوەکانی مافی مرۆڤە بتوانن کە کار لەسەر ئەوە بکەن هەرچی زووە ڕەوانەی دەستی حکومەتەکانی تورکیا و ئێران نەکرێنەوە چونکە ئەگەر ئەوان ڕادەستیان بکەنەوە ڕەنگە لە سێدارە بدرێن بۆیە ناوە ناوە پۆلیسی فیدرالی لە بەغدا هەڵدەکوتە سەر ئەو کۆمپانیایانە ئەو شوێنانەی کە چێشتخانەنە ئەوانەی کە کۆمپانیای بازرگانینە بۆ ئەوی کە دڵنیا بێتەوە لەوەی کە ناسنامەی ئەو کرێکارانە چینە ئایا بە شێوەیەکی یاسایی هاتوونەتە ناو عێراق یاخود بە شێوەیەکی نایاسایی هاتوون بۆیە ئەم جۆرە هەڵمەتانە بە بەردەوامی دووبارە دەبێتەوە بەڵام هەتاوەکو ئێستا بڕیاری کۆتایان نەداوە بە تایبەتی وەزارەتی ناوەخۆ ئایا ئەوانە ڕادەستی ئێران و تورکیا دەکاتەوە یاخود لێرە دەیانهێلێتەوە و ڕەوانەی هەولێریان دەکاتەوە بە تایبەتی کە بەشێکی زۆریان کە ناسنام یان ڕێگەپێدانی هەولێریان هەبووە. دەمەوێت ئەوەش بڵێم دڵ بەخوێن لەبەر ئەوانەی کە هاتوون لە دۆخێکی دارایی خراپدان. من ئەو ناوانەی کە سەیرم کرد بەشێک لە ناوەکان هەبوو پێنج ناو وەکو یەک بوون یانی ئەوانە برا بوون بەیەکەوە هاتبوون هەبوو سێ کەسن هەرسێکیان برا بوون کە بۆ کارکردن هاتبوون دوو برای تێدا بوو یانی کە سەیرت دەکرا سەدەکرد بە گوێرەی ئەو ڤیدیۆیەش کە لە تۆڕە کۆمەڵاتەکان بڵاو کراوەتەوە لە شکڵ و شێوازیان دیارە کە تەمەنیان لە لە 20 بۆ 35 ساڵیدایە بەشێکی بەشی هەرە زۆریان ئەوانن کە گەنجن بۆ ئەوەی هاتوون کە بژێوی ژیانی خۆیان باشتر بکەن، بەڵام لێرە دەست بەسەر کراون. وەکو باسیشم کرد ئەمە زیاتر لە جارێکە ئەم بابەتە دووبارە دەبێتەوە. پۆلیسی بەغدا یان پۆلیسی فیدڕاڵی لە بەغدا بە بەردەوامی ئەو جۆرە هەڵمەتانە ئەنجام دەدات بۆ ئەوەی کە دڵنیا بێتەوە لە ناسنامە و چۆنیەتی هاتنیان بۆ ناو بەغدا. گەلەکی سپاس زیاد. زیاد ئیسماعیل پەیامنێرێ me ji Bexdayê li gel min bû. Mala te ava. Her li Bexdayê dimînim, li wê derê koçberekî, karkerekî ku li Bexdayê ye, ew jî nehatiye girtin, baş e nehatiye girtin. Ji ber meseleyên sedemên emnî hem nexwest rûyê wî eşkere bibe, hem jî em nexwestin bi rastî navê wî eşkere bikin. Prensîbên exlaqî ne di vî karî de. Ew ê li gel min be, dixwazim dengê min dibîse, bi telefonê li gel min e. Alo. Dibîsim kek Dilbixwin. Tu baş î? Şev baş kek Dilbixwin tu baş î? Ser çavê min. De ka ji min re bêje niha wed'ê wan xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê çi ye, li ku derê ne niha, li ku girtî ne? Dem baş ji te re û bînerê Rûdawê giştî re kek Dilbixwîn. Niha halên li Bexdadê ne. Ew ê kesê ku girtî xelkê Rojavayê Kurdistanê wê Sûriyê ne, ê ji muhafizê Sûriyê giştî ne. Aha. Ti ti çend Ji wana hinek Kurd çend kes in ên mê Rojava çend kes in? Ê mê Rojava zêdetir jimarê wan nizanim be jî du kes xelkê Kobanî ne. Çawa hatin girtin? Kes ji wan Çawa hatin xelkê girtin? Kobanî bi navê saet di du ribekî sibê hikûmet hikûmeta mişterek bû emnî bû cêşî îtîhadî bû gelek Ew ê dijî nav wan de bûn. Hikûmet hate saet di du ribek hatine ser kampê, gişî di kampê de raketî bûn. Bi şiklekî cilê medenî berê hatin, paş ku nefes jî girt hemî tope sahê kirin. Dawî bas jî anîn hemî kirine basan û birin. Ji wan du kes xelkê Kobanê ne, wana şexsiya nas dikim navê Xelîl Bekrî Ewnî û Rifet Umer Ewnî her du pismam in. Yek ji wan forma Herêma Kurdistanê vê re yek jî Bê tişteke, tiştekî wî nîne bo ew ji derbasê Başûrê Kurdistanê bû, ji wir de ji hatê bire ji seba ku bişxulê kar Çi kar dikirin wana li wê derê çi kar dikirin? Ewna karkar in şîrketê de, î senetî wan cebsî bort e, hedad e, lihêm e, her her karî dişxulin wan li vir. Aha, tenê Birayê delal, pismamê delal. Tenê îqama wan e Kurdistanê hebû yanî yanî bi îqama Kurdistanê çûbûne Bexdayê. Li wê derê li cem wê şîrketê kar dikirin. Ti kahatê Iraqî bi we re tune ne mesela ê te bi xwe. Yanî îzna kar ya Iraqî bi we re hebû tune bû. Na îznê kar ê Iraqî ne bi kesî re nîne û nadine kesî li vê derê. Ji ber ku îznê kar bidin gerek 3000 3500 dolar Teklîfe dike heta ku îznê kar û îqameyê Bexdadê bidin. Baş e, we dikaribû bi kesekî re deng bikin, avûkatekî parêzerekî bibînin, kesekî ji nûnerekî berpirsekî komeleyên mafên mirovan li wê derê bibînin ji bo ku agahdarî rewşa wan bin? Em li vir nik me kesî re kesî nas nakir vir me hewle kir kes nikare bes me mamoste Reşîd Elîcan Me vê re deng kir û me nav hemî gişkî gihanda wana. Her esas ew tê de dixebite û bi te re deng jî kir rabû ser Rûdawê. Aha, aha, me jî ji doh ve em mijûl in bi rastî. Hûn, hûn we xwe veşartî û nehatin girtin. Îro ê ew ê dawî îro ji me re xeberê wan hatî ku hinek ji wana xelkê Bakurê Kurdistanê li Kurd in. Aha. Hûn çima nehatin girtin kekê min? Hinek ji wana jî xelkê Rojavayê Kurdistanê ewna ê bê kawat û bê tiştek in. Baş. Mesele tu nehatî girtin. Belê. We çawa xwe xelas kir? Hûn ne li wir bûn dema ku êriş kirin? Em teqrîben em riviyan riviyan leheq nekirin em bigirin me bigirin. Baş e hûn ê li wir bimînin, hûn ê vegerin Kurdistanê, hûn ê çi bikin? Yên ku nehatine girtin. Wala dil bixwin inanek li vir natî girtin mecbûrî gerek ji bo perê xwe mane ratibê wan tê dane şerîke jî nade wana dibêje. Aha perê we li cem şerîkê ne. Sentê xwe rakir derkeve derva. Deqeyekê. Perê we hîn we perê xwe nestandine ji şerîkê. Perê we hîn cem şerîkê ne. Na. Kesî perê xwe şerîkê nestandine. Ew kesê ku hatine girtin jî perê wan li cem şerîkê mane? Belê ewna zêdeyê wan perê wan cem şerîkê ne û wê hemîyan jî cem min yanî hinek ji wana jê belkî 2000 3000 dolar her kesekî tê de hene 2000 3000 dolarî şexsan cem wan e. Şerîke ereb bû? Iraqî bû? Şerîke şerîke malekî şerîkeyê ereb e. Bes we şerîkê ku niha cem dişixulin BC Group e kompanîya reîsî li Erbîlê ye, Hewlêrê ye. Xelkê jî li wê derê tînê dibêje ser mesuliyetê me û ser kefaletê me tên paş ku têne digine vê derê jî mesuliyetê kesî ranakin. Aha deqeyekê. Yanî şerîkê ev kes ji Hewlêrê birine Bexdadê. Gotiye ez mesuliyeta we radikim, ez ê kaxetê we çêbikim, piştre kaxet çênekirine. Na, kaxetê çê nake, bes dibêje çi hate serî we em we rê de dibin, bi rê de wan tînin ala esas em e serî hezar e. Paş ku tên digine vir jî di terîqê kesa re tînin peran didin derwasa vir dibin silametî digine vir. Bi paş ku digine vir yanî tu werî girtin pêş sê mehan dîsa li kevekê din projeyeke eynî vê şerîkê 142 kesî hate girtin. Hinek ji wana hatine dîportkirin çûne Sûriyê, ji hinek jî bûne esker, hinek jî heta nat hepsê de ne, meropên wan li vir in, heta nat şekser wan bîlî nîne. Xeter heye yanî xeter heye ku wan bişînin Sûriyê ew kesên ku girtîne? Li gor ku tu dizanî. Gor ku ez dizanim ji wan xwestibûn îro gerek pasaportê wan gotibû ji me re bişînin ê îqameyê Erbîlê îqameyê Hewlêrê li vir kes dibêje em pê îhtîraf nakin ke we yên gerekê Bexdadê çêkin li vir pê îhtîraf nakin dibêje yan Hûn ji kengî ve li Bexdadê ne? Hûn tu ji kengî ve li Bexdadê yî? Teqrîben pênc şeş meh bû. De selamet be hêvî dikim neyê neyê girtin yên ku nehatine girtin neyên girtin. Koçberekî ku li wê şîrketê kar dikir ji Bexdadê li gel min bûyî. Spas.